Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dembaş Godar Nêja. Îro yekê Cotmehê 2025 Çarşem. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Em ê nûçeyên di navê rojê de pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. MSD bi rêhedarên Îngilîstanê re hevdîtin kir. Şandeya Meclîsa Sûriyeya Demokratîk MSD li Îngilîstanê hevdîtin bi Serokwezîr Keir Starmer re kir û peyama Fermandarê Giştî ya QSD Mazlûm Abdî ragihand. Şandeya MSD beşdarî konferansa salane ya Partiya Karker a li Liverpoolê bû ku li Îngilîstanê desthilatdar e. Konferansa ku lîderan partiyan, parlamenter, nûnerên sendîka û rêxistinên civakî yên sivîl jî di nav de ne nêzî 20,000 kes beşdar bûn. Tê payîn ku konferans îro jî berdewam bike. Hevserokê Têkiliyên bi Gel re Hasan Muhammed Alî li konferansê MSD temsîl kir. Alî li Liverpoolê bi Serokwezîrê Îngilîstanê Keir Starmer re hevdîtin kir. Her wiha peyama Fermandara Giştî ya QSD Mazlûm Abdî jî jê re ragihand. Abdî bang li dewleta Brîtanyayê kir ku di avakirina Sûriyeyê û pêvajoya aştiyê ya navxweyî de bi rola pêşengtiyê rabe. Şandeyê her wiha bi Wezîra Parastinê yê Îngilîstanê John Healey re jî hevdîtinek çêkir. Di dema konferansê de heyeta MSD her wiha bi parlamenteran Partiya Karker Sam Carling MP û Deirdre Costing MP re jî hevdîtin kirin. Di van hevdîtinan de ji bûyerên dawî yên li Sûriyeyê girîngiya pêşvebirina pêvajoya aştiyê û peymana deh Adarê hatin nirxandin. Derhêner Alper, Ji bo çekdanînê divê rêyên siyasetê bên vekirin. Senarîst û derhêner Emîn Alper pêvajoya aştî û civaka demokratîk nirxand û got, Rawestandina xwîna li vî welatî dirêj dirêj e, pir girîng e. Rêber Apo berê jî gotibû ez dikarim şer bibim rawestandin, bidim rawestandin û soza xwe anî cî. Divê dewlet û desthilatdariyê Tirkiye gavên şênber bavêje. Emîn Alper got ku bendewariya gelê Kurd ew e ku dewlet û desthilatdarî gavên şênber bavêjin. Ji bo vê jî divê rêyên siyaseta demokratîk werin vekirin. Hîna jî kesên ku diaxivin tenê têne girtin û ceza lê tê birin. Destûrê nadin ku kesek bi zimanê xwe yê zikmakî biaxive. Mirovên ku 30 sal in di girtingehan tenê girtin bi hincetên pûç û erzan nayên berdan. Bi hezaran girtiyên nexweş hene nayên berdan bi mirinê re rû bi rû tenê hiştin. Ev rewşe bawerî ew rewş baweriya nade civakan. Divê demildest qanûna înfazê ji hole rabe, qanûna mehkemeya muhakemeya Tirkiye were guhertin. Divê demildest mafê hêviyê bikeve pratîkê. Emîn Alper herî dawî got, Hîna siyaseta qayyûm tê meşandin. Rê tu kanalan televîzyonên digire. ATK raporên siyasî dide. Pêkanîna aştiyê yekalî çênabe. Divê her tişt û her gav bi awayekî adilane çêbibin û bên avêtin. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi beşdariyekê sînordar tê meşandin û û avakirina komîsyonê jî ji bo civakê têrker nîne. Alper diyar kir ku ger sererastkirinên qanûnî yên di derbarê pêvajoyê de werin destpêkirin û encamên wan di pratîkê de werin dîtin, hilbirîn û pêşketina çandî dê bi xwezayî pêk were. Keskî wê li şeş bajaran ji bo vegera ser kar biryar werin dayîn. Keskê bi daxuyaniyekê ragihand ku ew ê li şeş bajaran meşa herêmî li dar bixe û got, Ev meş ji bo kesên ku bi fermanên taybet ji kar hatine avêtin, vegerin ser karên xwe tên pêkanîn. Mamoste Münir Korkmaz ku bi fermana taybet ji kar hatiye dûrxistin, got ku ew ê bi hêzeke mezin piştgiriyê bidin van meşan. Divê biryarnameyên taybet ku dibêjin qanûniyê demildest werin betalkirin. Ji ber ku ew biryar bi fermanên taybet hatin dayîn, nabe ku bikevin pratîkê. Kesên ku li dijî desthilatdariyê gotinê gotin jî kar hatine avêtin. Mamoste Ülkü Gülşen jî got, Ez bi fermanekî ji kar hatim dûrxistin. Ez ê bi dilxweşî beşdarî meşan bibim û biryarên siyasî şermezar bikim. Divê civak bi tifaq li dijî van fermanên siyasî û keyfî dengê xwe bilind bike. Amadekariyên Festîvala Çand û Hunerê ya Girê Spî didomin. Komîteya Çand û Hunerê ya Meclîsa Bajara Eyn Îsa amadekariya Festîvala Çand û Hunerê ya Girê Spî ya şeşemîn dike. Endamê Rêveberê Komîteya Çand û Hunerê Îbrahîm Elîsa jî ajansa me re derbarê mijarê de axivî û got, Festîval ji bo kombûna di navbera tevahî pêkhateyên di firsendek e û ku ew dewlemendiya çanda xwecihî û kûrahiya rihê dîrokî derxin. Festîval dê mozaîka pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê nîşan bide. Elîsa diyar kir ku di bernameya festîvalê de çalakiyên wekî dîlan, rê û resmên gelerî, pêşandana cilên çandî, pêşkêşkirina wesayîtên veguhestinê yên berê û xwarinên gelerî pêk bên. Li Qamişlo Baxê Çand û Hunerê tê vekirin. Baxê ku di dema rejîma Baasê de hatiye amadekirin û di salên borî de zirar dîtibû, bi navê Baxê Giştî yê Çand û Hunerê ji nû ve tê amadekirin. Tev Çand, Tevgera Çand û Hunerê, jî şaredariyê re pêşniyar kir ku park weke Baxê Çandê ji nû ve were sererastkirin. Li ser hevdîtinên di navbera çeftan Tev çand û şarederiyê de pêşniyar guncav hat dîtin û dest bi çêkirina parkê hat kirin. Bi hevkariya tev çand, şarederî û hin xêrxwazan di sisiyê Îlonê de dest bi sererastkirina parkê hat kirin. Li gor agahiyên me ji rêveberiyên tev çand te girtine wê navê parkê bike Baxê Giştî yê Çand û Hunerê. Di nava baxê de Di cihê konseran, kafeteryayek, cihê lîstikên zarokan, alevên sporê, peykerên hunermendên navdar ên herêmê û tabloyên ku dîroka herêmê li ser nivîsandine hebin. Rayederên şaredariyê û tev çandê diyar kirin ku we heta serê salê yanî 2026 an xebatên giştî yanî çandina daran, sererastkirina rêya meşê, cihê rûniştinê, avahiya kafeteryayê, cihên konserê, Lîstikên zarokan, cihê lîstikên zarokan, alavan spor, alavên sporê ben temam kirin. Piştî serê salê jî wê peykerên hunermendan, tabloyên dîroka herêmê û hewt werin danîn. Ji bo vekirina baxê giştî ya çand û hunerê hîn dîrok nehatiye diyarkirin. Di mehekê de 267 kes hatin kuştin. Li Sûriyê di meha Îlona 2025 an de li herêmên di bin kontrola hikûmeta veguhesa Sûriyeyê de û herêmên dagirkirî de 267 kes hatin kuştin. Ev bûyerên kuştinê li Şam û gundevarên wê, Humus, Hema, Lasqiyê, Heleb, Tertûs, Îdlib, Dêra û Dêra Zorê rû dan. Li gundê Umtîna yê bajarê Derhafrê yê li rojhilata Helebê jî çekdarên girêdayî hikûmeta veguhez bi dronan êrişî sivîlan kir û komkujiyek pêk anî. Di encamê de heşt kes hatin qetilkirin. Di encama teqinan mayîn, bermayiyên şer an teqandina Ketober a guleyan de derdora 20 zarok hatin qetilkirin û nêzî 15 jin jî hatin qetilkirin. Li Swîdyayê jî ji navîna meha Tirmehê ve hejmara kesên di şer de qetilkirinên li meydanan û êrişên Îsraîl de hatine kuştin 2048 kes e. Bi dehan kes jî hatine revandin. Me nûçeyên navê rojê pêşkêş kir Godarê Nêja bimînin di nav xêr û xweşiyê de.